Îsal dîsa wekû sala borî Kurdên li diasporayê rabûne ser pêyan û Newrozeke bi girsahî li dar dixin. Ev Newroz wekû xwepêşandan diyar dike. Çima dibêjim wekû xwepêşandan temaşevanên hêja? Ji ber ku ev kiryar û bûyerên ku niha di derheqê Kurdan de pêk tê û bi taybet Rojavayê Kurdistanê û her wiha li Rojhilatê Kurdistanê, lewma me jî îro li vêrê me dibêtek ji çar parçe Kurdistan me gihandine hevdiye. Ji Başûrê Kurdistanê Sozan Cemal berpirsa Navenda Revenda Kurdistanî li bajarê Venlo ne, tu bi xêr hatî. Ji Rojhilatê Kurdistan Şemal Pîran endamê Rêberiya Partiya Azadî ya Kurdistanê û berpirsê Rêxistina Nûnerê Dervayî Welat. Ji Bakurî Kurdistanê siyasetmedar Mihemed Yakût bi xêr hatî. Ji Rojavayê Kurdistanê nivîskar Diktor Mihemed Zêno win hemî jî bi xêr hatin ser çavan. Kekê Şemal te dî ku niha li Rojavayê Kurdistanê, li Rojhilatê Kurdistanê rewşên nû û cuda rû didin û ev Newroz jî wekû xwepêşandan tê zanîn. Gelo merov çi bike bihêle ku Kurdên li dervayî welat bikaribe bi hêz yan jî li dora vê Newrozê xwe bipêçe û bikaribe piştgiriyake bihêz ji bo Rojhilatê Kurdistanê di van demên hestiyar de bibe destek ji wan re. Gelek spas bo cenabet bi xirefnî mîwanekane kem herwiha ew mamosta birêzane. Min pêm xweş e basek li Rojhilatê Kurdistan bikem. Pareke Newroz yanî berî salek pêş li Rojhilatê Kurdistan nazam êwe bînîtan ya ne. Yek heyv pêş serî pêş Newroz xelkî Rojhilatê Kurdistan hemû yanî berew pîrî Newroz çûn li hemû şarekan bi bi sedan hezar kes bi sedan hezar kes hatin Newrozyan pîroz kir. و کورد لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان لە هەموو پارچەکان هەڵبەت پارەکە زۆر بە بە شێوەیەکی یعنی مێژوویی بە شێوەیەکی دیرۆکی پێشوازیان لە نەورۆز کرد دیارە پێشوازی کورد لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان پارەکە پێشوازیەکی سیاسی بوو یعنی ئێمەی کورد ڕاستە نەورۆز بڵین کەلتورێکی دێرینی مێژووی کوردە، بەڵام بۆ کورد بەڕاستی هێمای هێمای بەرخۆدانە، هێمای سەرکەوتنە، هێمای شۆڕشە. لەبەر ئەوە ئەمن پێم وایە نەورۆز تەنیا بۆنەیەکە کە ئێمەی کورد پێویستە زۆر بە باشی بەرەو پیری بچین، زۆر بە باشی پێشوازی لێ بکەین و بتوانین ئەو ئەو قەدرە مێژوویەی خۆی، ئەو گرانیە مێژوویەی خۆی پێ بدەین وەکو وەکو بڵێین بۆنەیەکی نەتەوەیی کورد. ئەوەندەی پێوەندی هەبێ بە ئێمە وەکو ئەو کوردانەی کە لە دیاسپۆران، ڕاستیەکەی ئێمە دەتوانین، ئێمە دەکارین یانی پردێک بین، پردێک بین لە نێوان کورد لە پارچەکانی. ئیحتمالی هەیە نەتەوەکانی دیکە لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست وەکو فارس و وەکو بڵێین میللەتەکانی تر بڵێن زیاتر دیارە فارس وەکو ئێرانیەکان باسی ئەوە بکەن کە نەورۆز هی ئەوانە بەڵام لە ڕاستیدا من ناچمەوە ئەو باسە مێژوویە نەورۆز هی کوردە لەبەرەوەی کە کورد لە سەردەمی میتانیەکان یانی 2000 ساڵ 3000 ساڵ پێش زایین نەورۆزی هەبووە. نەورۆزی سەرکەوتنی هەبووە، هەر کاتێک کورد سەرکەوتووە، نەورۆز بڵێین جگە لەوەی کە وەکو سەرکەوتن بەسەر دوژمناندا بووە، وەکو پێش هاوکات بۆنەیەکی سروشتیش بووە بۆ پێشوازیکردن لە گۆڕانی وەرز و ئەم شتانە، بەڵام زۆر جار کورد تەنانەت لە داستانەکانیشدا نەورۆزیان وەکو بڵێین وەکو بەرخۆدان، وەکو زاڵبوونی ڕووناکی بەسەر تاریکاییدا. باس کردووە. کەوابوو بەڕاستی نەورۆز بۆ ئێمە گرنگە. هەموو کوردێک، هەموو تاکێکی کورد پێویستە گرنگی بە نەورۆز دا لەبەر ئەوەی نەورۆز بۆتە بەشێک لە ناسنامەی نەتەوەی ئێمە. بەلێ ڕاست دەکەی. ئەم ئەمێ ئەمێ ڤەگەرن ئەمێ مژارا خوە بەردەوام بکن ئەزێ دەرباسی. Em hîro bibêjin Rojavayê Kurdistan û Rojhilat. Bi rastî jî temaşevanên hêja me îro li vêrê hema di dilê xwe de bi hestên xwe me Kurdistan kiriye yek parçe. Ji ber ku alaya 100 metre jî li vêre ye wekû hûn dibînin. Camêrê ku çêkirî li gel malbata xwe ew jî bi me re ye. Ji ber wê diktor ez derbasî cem te dibim. Tu dibînî ku li diasporayê gelek Newroz li dar dikeve. Çareserî çi ye ku merov bike û bihêle Newroz bibe te yek li diasporayê? Di serî de spasiya cenabê we dikim ku ev rûniştin îro we li vê derê dirust kir. Spasiya beşdara dikin ku ji dûr ji nêzîk hatine bi xêrhatina we teva dikin. Newroz Newroz cejna gelê Kurd e. Ne ya beşekî ye yan ya aliyekî ye. Ez sîh sal in li vê derê li Almanya me. Berî du sê sala her beşekî Kurdistanê bi tenha xwe Newroz dikir. Newrozê Bakoriyan em nediçûn. Ez wek bala xwe daye. Ê me Rojavayê me kêm kesê Başûr ya kesê Rojhilat didîtin. Lê di van du salê dawiyê de em dibînin ew slogana ku gelê Kurd di van wext demê de rakiriye ku di du di du dibin yek keke Şerîf û li vê derê strane gelekî xweşik çêkirî mala te ava bê di du di mala va di du di du dibin yek Ew yeka kî ew Newrûz cejna netewî Kurd ku me hemû Kurda topî ser hev dike, dicivîne ser hev du dike yek. Em ana li Almanya dijên. Almanya welatekî fereh e. Ez nabînim kêşeyeke yan arîşeyeke mezin e ku gelek Newrûz çêbibin. Lê di her Newrûzkê de pêwîst e gelê Kurd ji her beşê Kurdistanê di wê Newrûzê de amade bin. Ne ku ev Newrûza xelkê Rojava ye, Ev Newroza jî ya xelkê Rojhilat e, yanê ew cudahî divê nemînit yanê. Çima berê ew cudahî hebû? Ji ber ku partiya Newroz dirist dikirin. Êca ji ber nakokiyê partiyan hindikî nediçûn cem ev de. Di van du salê dawiyê civaka sivîl Newroza dirist dikêt. Ev e gelekî ya baş e. Yanî tu dibînî partî sedema nakokiyên Sedemeke sereke sedemeke sereke ye lê wextê dî civaka sivîl ya kurdî nifşê me yê nuh keç û xortê me li va derna mezin dibin xwe top ser hev kirin Newroza ji bo me dirust dikin meşa ji bo me dirust dikin me bala xwe de girseya miletê kurd bi tevahî çûn li pey wan çûn ev e tiştekî gelekî diyardeyeke balkêş e û Em tenê kanin spasiya wan bikin, di karê xwe de berdewam bin, mala we ava hûn karekî gelekî ya baş dikin. Çend roj din, heftîk din yan 21ê Azarê li bajarê Bûnê Newroza navendî çêdibe. Newroza Kurdistanî çêdibe. Newroza seranserî Kurd, Newroza miletê Kurd çêdibe. Keseke nikane bêjit ev Newroza Partî Demokratî Kurdistanê ya Partiya Karkerên Kurdistanê yan Partiya filanî ya nizam kê ne. Ev Newroza Kurdistanê kê çêkirî civaka sivîl ya Kurd çêkirî. Ecar tiştekî demek diyardeyeke nuh li ez dibînim li vê derê li Ewropa piştî sîh salî û ez dişopînim jî ka çawa kar çêdibêt. Ez gelekî kêfxweş im bi van bi vê pêvajoyê ku îro ew civaka me, xort û keçê me vê karî bi rê ve dibin. Paşeroja me ne û em piştevaniya wan jî gelekî dikin. Gelek spas. Ji xwe te diyar jî kir yanî dema ku gel rabe wê demê hemû sînor têne şikandin, çi sînorên partiyan bin jî çi jî ên nekokiyan bin tê şikandin. Spas Doktor ez ê vegerim cem te. Xwişka Sozan te dî di demekê de serok Wek dibê peyamek da ku herin li Ewropa yan jî li diasporayê karê kurdeyetî bikin ne karê hizbeyetî. Gelo ev yek, ev banga serok ta çiqasî xelkê dikaribû cêbecê bikira yan jî li banga wî xwedî derketin? Rast bêjî sala 2020 serokê peyamê xwe de got Me divêt kurdatî bikin bo me ji Ewropa nek hizbatî ne partatî bikin û divêt her kurdekê xwe pişan dit hemî kurd bibin êk rewenda kurdî û diyaspora Ewropa. Vêca ji ber hendê rastî xelkê me gelek pê xweş bin wextê rewenda kurdî çêbî û gelek Kesê dî dîf revenda kurdî ji ketin û kurdatiya xwe derih berê Newroz nebî. Hosa mezin. Par me dît Newroza Koln çend serkeftî bî û çend Kurd hatibîn yanî çawerwan nebî ew ew tişta çêbit. Bes Ravenda Kurdî ew tişta çêkir gelek baş bî û îşallah ev sala ji dî hosa bit. Bice yanî Sorry. Belê, yes normal. Erê. Vêca ji ber hindê serok dixwazit yanî rewenda kurdî li vêrê em palpişta êk û dû bîn û me dîtîş wextê rewenda kurdî bîn êk wextê rojava çawa em hemî gel êk kurd me xwe nîşa me nîşa de em her çar parçeyê Kurdistan Em êk in. Vêca sipasê hat yanî ew Bi hêvî me ku bi rastî jî di demekê de tedî li Rojavayê Kurdistanê dema ku ew bûyer û ew êşa ku bi ser Rojavayê Kurdistanê dihat bi rastî jî di demekê de Kurdan xwe kire yek. Kekê Mihemed Tedî di demekê de li cadeyên Ewropa li seramserî derên ku Kurd lê niştecî dibin, Kurd rabûne ser pêyan. Lê bîtir ez ê giranî bidim li ser diasporayê ji ber ku parçekî mezin îro Kurd li vêrê jiyan dikin. Bi rastî jî di demekê de ku Kurdan helwesta xwe, dengê xwe hemî li qadan, li cadan hemû rojê dengê xwe kirin yek. Ev Newroz jî ji xwe di bin dirûşma Di bin gelek dirûşmên hêja de li dar dikeve helbet û wekû li Rojhilatî Kurdistan rojê hilat, mafê çarenûs û di heman demê de biratiya Kurdan dibêjin. Yanî hûn wekû Kurdên li Bakurî Kurdistanê ewqas xelk rabû ser pêyan Hûn jî di pêşeroja we de heye ku hûn jî dakevine qadan û behsa mafê rewa bikin. Ez bi xwe li Ewropayê her roj li qada bûm û min bi xwe jî dî ku Kurd rast jî yek bûn. Cara yekemîn yanê min dî bi çavê xwe min fam jî kir ku em Kurd yek in. Yanê bi piranî jî Rojava Rojhilatê Kurdistan yek welat e. Rast. Û Kurd ji her çar parçeyê Kurdistanê hatin, ji diasporayê hatin û tevî bûn. Û ez bawer dikim ji çar parçeyê Kurdistanê jî eynî li parçê me jî tenê li diasporayê jî ne Kurd ji bona Rojhilat û Rojava li qada ne. Û ez hêvîdar im va Newroza me a îsal yekitiya me hîn jî bihêztir bike. Me zêde bîne cem hev û em mafê xwe yê netewî bi dest xin. Di nêrîna te de merov çi bike? Yanî çi hewil bide ku gelê Kurd li vê rê û bi taybet jî Bakurê Kurdistanê ji xwe parçeyê herî mezin e yanî û xelkekî zor jî li derva jiyan dike. Yanî merov çi bike ku Bakurê Kurdistanê bîtir xwe li dora vê Newrozê bipêçin? Ez bawer dikim yanê partiyên me yê siyasî wek kek Toxtor jî got yanê li ber viya li ber vê rêça netewî nikarin êdî astengiyê bikin. Yanê ji ber ku Kurd êdî em tên cem e. Em yek diwin. Yanê wekî me din ew keda jî dît va meşê xwepêşandanên ji bona Rojava jî dî. Kurd êdî siyasî partiyê partiyê wan ê siyasî bixwazin nexwazin em tên cem hev. Rast. Yanê ez bawer dikim ku Kurd em propagandayek baş bikin û xwe bigihînin gelê xwe, gelê me tê. Newroz Newroza tu partiyekî nine a tu serokekî nine. Newroz netewî ye. Newroz cejna gelê Kurd e a netewî ye. Û 2600 sal zêde ye ku em Newrozê pîroz dikin û hêvîdar im îsal jî yanî em ê biwînin ji ber ku demek berê li Bonê dema ji bona Rojava xwepêşandanek hat çêkirin. Yanî ez bawer im ku Bakur pir zêde tê de bûn. Yanî ez bi xwe jî li wê rê bûm. Kesî jî teqsîr neke bi rastî. Ya yanî di ew di her derê xwepêşandana de Êdî Bakur ez bawer dikim hêvîdar im Rojhilat jî Rojava jî em tenê nayrin em ê bi we re bin. Bi dil û can. Ya. Em ê vegerin cem Kekê Şemal. Kekê Şemal tedî berî demekê ku pênc partiyên li Rojhilatê Kurdistan di demekê de destê xwe kirin yek û bi hev re sozek dan ku wê kar bikin, bi hev re kar û xebatê bikin. Gelo kar û xebata wan wê siyasî û diplomesî be yan jî wê leşkerî bê tedî ku niha Êran bi tevayî jî di şerekî giran de ye. خۆی ئەو حیزبانەی کە لەناو هاوپەیمانی کوردستانین شەش حیزبن، شەش پێنج پێنج بوو، یەکەم جار پێنج بوو، دواتر کۆمەڵەش هات تەڤلی بوو. ڕاستیەکەی ئەوە یانی ڕووداوێکی هەرە مەزن و گرینگ بوو بۆ ڕۆژهەڵاتی کوردستان. یانی پێنج پارتی ناسراو، پێنج پارتی کە خاوەن پێشمەرگە و هێزی چەکدار و ئەزموونی شەڕ و ئەزموونی کاری سیاسی، ئەزموونی حیزبایەتی، حزبیەت، ئەوە بەڕاستی گەلێک ڕووداوێکی مەزن بوو، گرینگ بوو بۆ ڕۆژهەڵ، یانی سەرکەوتن بوو، دەستکەوتێکی گەلێک مەزن بوو. ئامانجی ئەو هاوپەیمانیە، یانی دروشمی هاوپەیمانێکە مافی دیاریکردنی چارەنووسە بۆ نەتەوەی مە لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان. یەعنی هاوپەیمانیەکە بڵێین ئامانجی سەرەکیوی بڵێین پرسی سیاسیە، پرسی سیاسی نەتەوەی کورد لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان و ئەو پرسە سیاسیە تەبیعیە لە ئاستی وڵاتانی دەرەوە لە ئاستی ئیقلیمی و لە ئاستی ئێرانیش بە نسبەت ئۆپۆزسیۆنی ئێران. ئێوە دەزانن ئێرانیەکان فارسەکان نەک هەر فارسەکان عەڕەب و تورکیش یانی بەڕاستی دوژمنی کوردن یانی ئەوانە ناخوازن کوردان هیچ شتێکیان هەبێ ناخوازن کوردان یانی کوردی باش لای وان ئەو کەسەیە کە مردبێت کوردی زیندوو ئەوان حەز ناکەن. باشە نها پێشەرۆژە کوردێن لە ئێرانێ تەدی نها ئێران di rewşeke nû re yanî di guhartinan re derbas dibe. Rewşa Kurdên Li Êranê berê wan bi ku va ye? Wê rewşa wan çi be? Çarenûsa wan wê çi be? ئێستا دەرفەتێکی گرنگ بۆ کوردی ڕۆژهەڵات هەڵکەوتووە. ئێمە وەکو حیزبی سیاسی، وەک پارتی ئازادی کوردستان ئێمە و حیزبەکانی هاوپەیمانی ڕاستەکەی 50 ساڵە دژی ئێران شەڕ دەکەین. 50 ساڵە ئێمە شەڕ. Me dibêtek Ji çar pa. ئاشتی نەبووە لە بەینی ئێمە و ئێران. ئێستا دەرفەتێک دروست بووە. یانی ئێستا ئەمریکا و ئیسرائیل ئەو دەرفەتەیان بۆ ئێمە و بۆ نەتەوەکانی تریش لە ئێران. ئێران تەنها کورد نییە، بەلووچە، عەڕەبە، تورکە، ئەو نەتەوانەش هەن. یانی ئەو دەرفەتە ئێمە پێویستە کورد لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان ئەم دەرفەتە بە باشی بەکار بێنێت. هەنگاوی یەکەمی ئەو دەرفەتە پاراستنی ئەو یەکێتی و یەکڕیزی کوردە، بەڵێ دەستی خۆ بەرنەدەن و دواڕۆژی کورد ئەوە گەلێک گرنگە، ئێمە تێدەکۆشین یانی کورد لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان کۆمەڵگەیەکی ڕێکخراوە، یانی کۆمەڵگەیەکە دابەش یانی ئیشی حزبیەکە ئیشی ڕێکخراوەییەکە ئەوە گەلێک گرنگە، ئەم پێم وایە کە داهاتوو باش دەبێت و ئەمە دەرفەتێکی باشە بۆمە و هیودارم کە بتوانین باش ئیستفادەی لێ بکەین. Bihêvî me êmaniş bihêvî ne ku Kurd li Êranê vê carê vê derfeta zêrîn ji dest xwe bernedin. Zozan bibûre Suzan. Suzan Xan rola jinên Kurd li diyasporayê ta çiqasî cî girtine? Gelek cihê ku heye. Jinkê me li vêrê em bînîn li xwepîşandanê li gelek tişta hemî palpiştî zelaman in, hemî harîkar in û ez xwe dibêjim jin gelek muhîm e bo zarokaş malê tişta nîşan dide çikî bab ne li mal e. Jin vêrê Barê herî giran li ser afretê ye, li ser jinê ye rast e. Bo biçîka, bo Em bi xwe ji xwe re bibêjin. Rast e babîş ew diye bes deyk serekî ye tişt nîşa zaroka xwe did û em vêrê rastî me gelek tiştê kirîn me xatînekê hey wekî Emîre Xan ewîş her ew xatîne ji elemekê çêkirî sed mêtir 125 mêtir ez dibêjim ewîş çêkirî yanî Ew kak Mistefa ji çêkirî yanî ez destxweşiya wan nadikim. Me gelek xatînê başê tên vêrê. Û îşallah her serkeftî jî bin. Tu sax bî gelek spas. Doktor em ê dîsa werin cem te. Her em bi mijarê Newrozê derbasî cem te dibin. Ji ber ku ya herî germ niha li cadeyên Ewropa bûye mijara Newroza mezin e bi rastî. Ji ber wê girîng e em jî girîngiyê bidin vê Newrozê. Newroza 2026. Dikare bibe rêyek yan jî bibe projeyek ji ji bo yeketiya Kurdên li diasporayê? Di serî de lazim e bigute ez xelkê Efrînê me. Belê. Û ji duhû de şahiyeke gelek ya mezin dilê me wewqas mezin bûye Ku çiqasa em kêf bin û bikenin û sama bigirin û reqsê bigirin, têra têra wê hest û nestê ku îro li Çiyayê Kurmêj li Efrînê bi rê ve diçê di nav xelkê me de bawer bike têrê nakêtin. Rast e, xelkê Efrînê digot. Îro li cem me du cejn in, yanî du Newroz in. Vegera wan li ser mal û semyanê wan û Newroz jî li pêşiya me ye. Temam e. Bi vê munasebetê jî hez dikim spasiyekê bişînim ji xelkê herêma Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê ku xelkê me pêşwazî kirin berî çend salan di malid xwe de xwarin bi me re parve kirin, malid xwe bi me re parve kirin. Êşa me hembêz kirin, stêrê me paş kirin, zarokê me xwedî kirin. Êca tenê spasiyekê ji bo wan dişînim wextê em pêşwazî kirin bi stêran, bi êşa me û dihû jî xatirê xwe ji me xwestin di kêfxweşiya me de. Tiştekî ya gelekî hêja ye. Adî Newroz ya nirxên netewî li Kurdistanê bi giştî û li diasporayê bi taybetî Kurdan teva digînê ba hev. Yek ji serektirîn ya mezintirîn nirxên netewî ew Newroza me ye ku me nav lê nayî cejna netewî ya gelê Kurd. Helbet Faris jî Newrozê dikin, xelkê Tacikistan dikin, xelkê Uzbekistan dikin, wa li vê dawiyê qaşo Tirk jî dibên a me yê ew jî Newrozê çê dikin. Lê nabêjin Newroz dibê Nevruz ne? Te dît ew jî heye. Çimku dît xweş e wan jî kirî a xwe ama ji me dizîn û kirinî a xwe. Ji bo wan şahî ke Newrozê diçin seyranê dikin lê ji bo me nirxeke netewî ye. Demek em xebat û Û têkoşîna gelê Kurd bi wê rojê ve girê didin. Ew tenê ne cejneke sersalê û rojeke derbas dibe, na ew dimînêt me re. Dîsa dubare dikim, par û berî du sala û îsal jî em hêvî dikin wenekî bibêt, me dît ku Ji seranserî Ewropa, nemaze di vê derê li Almanya, ji her aliyekî Kurdistanê Kurd hatin li Newrozê hazir bûn, amade bûn, beşdarî bûn, kêfxweşî nîşan dan, nêzîkbûna xwe nîşan dan ji hevdu re. Kurd hêdî bêtir ji hevdu fêm dikin. Berê digotin em ji xelkê Cizîrê fêm nakin ya em ji Soranî fêm nakin. Îro ew sînor rabûn, ew sînor neman. Yani ana ev camêrna bi Soranî axivîn. Ez hêvî dikim belkî sedî nodê we tam têgihiştin yani çi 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 kêşe nînin di vê alî de. Em hêvî dikin Newroz jî bibe ew Pira ku em di ser re derbazî yekîtiya gelê Kurd bibin, mamoste dibê te dît ew ji bajarê Sine derket ew çû Kurdistan yek welat e, Rojava Rojhilat ew ji Sine derket ne piştî şehîdbûna Emînê wextê nîveşartin şûnde erê li wê derê ew ew slogan derket Kurdistan yek welat e, Rojava Rojhilat e. Û hunermendê me jî mala wan ava te dî ew hema cida girtin kirin stran ji me re xweşik kirin derkirin. Şerîfo ji me re wê niha wê niha beşekî ji wê stranê bibêjin. Erê nirxekî din heye. Em wî wanî ber nadin. Demek faktorkî din heye li vê derê li Ewropa ku çawa netewa miletê Kurd dibê tên cem hev û bêtir ji hev di fêm dikin. Îro wek min got li van welatên Ewropa bi hezaran xort û keçê me diçin unîversîtêt û dibîstanê van welatna dixwînin. Ew tam ji hev difêm dikin. Û napirsin tu ji ku derê. Tu kurd e welatî tên tên cem hev dê demek tiştekî wan dikişînê heye din. Unîversîtêt. Xwendin yanê xwendin bi giştî ew sînorê ku dijmina di nav Kurdistanê dînin ew jî li vê derê li Ewropa rabûne. Mamoste te tiştekî baş û balkêş anî bîra min ku ez ji te bipirsim. Çiqas Girîng e ku merov Kurdistanî bifikire ne ku herêmî bifikire. Te dî niha xelkê me gelek caran, hindek caran rexnan dikin, hindek caran gazinan dikin, behsî herêman dikin. Tu çawa vê yekê dinirxînî? Ana ew em gihiştin ku der em gihiştin hasta ramana netewî, fikra netewî. Carê digotin ez Kurdê ba Tirkiyê me, ez Kurdê Iraqê me, ez Kurdê Sûriyê me, ne? Îro em çi dibêjin? Em dibêjin em Kurdê Başûr in, ê Bakur in, ê Rojhilat in. Demek ew navê wan welatna me rakir. Yani ew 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 gotin nema tê kirin. Yani ew sîfeta ji ser me rabû. Îro ji kê bipirs tu ji ku de dibê ez Başûr im, êdî ez Bakur im. Ne ew demek Tirkiye û Sûriye û ew welatê Yani ew kirasê sexte kulme kirin me çirand yani ew nema çû Ew nema. Erê. Ew gelekî girîng e, gelekî ya girîng e. Em hêvî dikin, em hêvî dikin Bakur, Başûr, Rojava jî nemînê. Wextê yek bipirsê tu ji ku yê bê ez ji Kurdistanê me, ez ji dewleta Kurdistanê me. Îro ew herêma ew herêma Kurdistanê çendê cara ez çûmiyê ew maka dewleta Kurdistanê ye. Bi her şêweyekî divê em çi bikin? Li wê makê miqate bin û hembêz bikin. Dewlet rejîma Sedamî ket Herêma Kurdistanê çêbû. Rejîma Esedî ket Rojava status girt. Em hêvî dikin îro ew rejîma nijadperest û kevneperest û şofînîst ya Îranê jî ya li Tehranê îro serdest e ew xwediyê rih û meleh ku di dema xwe de hunermendekî me gelekî hêja hebû Li ser Xumênî stranek çêkirine. Digo hoş hoş Xumênî tu xwediyê riyê dirêj destê te pîsî qirêj dilgeş bû ez ne şaş bûm. Xwedê rehma xwe lê bike ew stran çêkirî. Tu xwediyê riyê dirêj destê te pîs û qirêj li ser şoreşa Xumênî wextê hêrişî Kurdistanê kirin 1979 de fetwa da Xumênî wê çaxê. Fetwa da got eger hûn neçin Kurdistanê Hil neweşînin, kavil nekin ez ê bi xwe biçim. Ew fetwa gelekî ya hovane bû yani. Car îro li Ewropa te dît ew sînor neman û mala Kurda ava be. Ew nîşana wê yekê ku raman û hesta netewî gelekî ya berz û bilind dibe mala wan ava be. Ez ê zêde bikim li ser gotina te ku Nemir Qadî Mihemed got di demekê de du komel du dibête yek. Kurdistan yek e û nabête beçar. Em hemî jî di bin navê Kurdistanê de tiştek heye me digînê hev, tenê em ji bo wê yekê kar û xebatê xwe dikin. Me got li vêrê aleke sedmitrî heye, me behsa wê kir, ez bawer im kekê Mistefa li vêrê ye, ger hevkarên min maykê bigihînine dest. Serî de ez yanî xêratina we hemiya dikim û gelek spas hûn gişkî bi vê alê kêfxweş bûn û Min al çêkir ji bo Newroza mezin. Bi xwe aleke mezin e ji bo Newrozeke mezin li Bonê çêdibe. Min jî hawl kir ku ez çêkim aleke mezin ji bo Newroza mezin. Û ez vê alê jî diyarî we hemiya dikim û her her çar parçeyê Kurdistanê dikim. Gelek spas ji bo te. Derbasî cem Şerîfo bike Şerîfo. Şerîfo em te wiha bernadin. Berî tu hunermend bî. Ji ber ku bi rastî jî te te yanî gelek kar û gavên baş ji bo vê Newrozê Te avêtin bi rastî û te stran jî taybet ji bo vê Newrozê çêkirin. Belê. Tu dikarî beşekî niha diyarî temaşevanan jî bikî û diyarî haziran jî bikî. Helbet ez ê ji vî çavî berî vî çavî diyarî werîşa bikim. Kêfxweş im ku îro ez jî hazir bûm û nav we. Mixabin ez îro piçikî nerehet im. Silametî be. Em ê erê na wela piçikî grîp me li min xistiye. Erê wela. Ez çi stranê ji ber bêjim bi sê stran hezir kirin lê awa Melbonê got gelkî kêfa xelkê jê re ji ber wek dibêjin gotinên ê gol li ser hildana li muzaharat hatin gotin min jî wana yanî wadan hev do do yek kurd do bibin yek û rojawa rojhilata Kurdistanê welata ew jî ji rojhilat me anî min tevlî hev kirin min kir lo stranek yanî. Mala te ava kerem bike. Hûn ê min bêjin? Mane gotinê wê narehet in do do yek. Kurdo bibin yek, do do yek û Kurdo bibin yek, do do yek bibin tevhêzek. Rabe Kurdo rabe Rojava ji bîr nek. Rabe Kurdo rabe Rojava ji bîr nek. Dubare do do yek Kurdo bibin do do bibin tevhêzek. Rabe Kurdo rabe roja Tir bû. Yala bêj dubur bêjin. Yala. Do do yek Kurdo bibin yek Do do yek bibin tevhêzek Rabe Kurdo rabe rojava ji bîr nek Rabe Kurdo rabe rojava ji bîr nek Rojava rojhilat e Kurdistan yek welat e Rojava rojhilat e Kurdistan yek welat e Lêxin birano lêxin kêf û şer û xebat e Lêxin birano lêxin kêf û şer û xebat e Do do yek do do yek do do yek do do Spas. Wê stran demek nêzîk dibe la bibe nojîn jî bi min re bû. Ew jî derbasî klîpê bûye. Saeta we gelekî xweş. Spas. Şerîfo. Ka derbasî maykê derbasî Cem va keçikên ciwan bikin, binêrin çawa pêşwaziya Newrozê dikin, cil û bergên wan ciwan in. Ji niha de bi dilgermî pêşwaziya Newrozê dikin bi cil û bergên kurdî. Ne? Erê ne min got ciwan in û cil û bergên wan. Gelek spasiya we hemiya dikim. Bi rastî nû ev deh roj mane ku Newroz dest pê bike. Em sebir nakin ku ev deh roj ne biqede. Ji ber ino wek we gotî ino em gî niha bûne yek jî ez vê yanî ez niha emrê temenê min 22 sal in ez gelekî kêfxweş im ku ev tişta rast çêbû ku min dît. Belê. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja ez spasiya her çar mîvanên xwe dikim ku dema xwe dane me Û li vê rê em li hev civiyan û me gelek gotinên xweş me ji xwe re sohbet kir û me bi hev re par jî vekir. We jî guhdar kir ku li vê rê xelkê digot em deqa û rojan dijmêrin ku dibêje deh roj ji bo Newrozê mane. Ev tê wê wetayê ku deqa û rojan dijmêrin. Îsal bi dilgermiyeke mezin, bi coşeke mezin, bi hestekî netewî xurt xelk pêşwaziya Newrozê dike. Ji vir heta deh rojê din Newroza we pîroz bê, bimînin di xêr û xweşî de.